Kemal Sunal Wikipedia Kemal Sunal Ali Kemal Sunal یانزدە سەرمەوازی 1944 li Küçükpazar, Stenbol mirin sisiyê tirmehê 2000 li Stenbol yek ji aktorên sînemayê yên Tirkiyê ye. Bi eslê xwe de Kurd e û ji keferdîza girîdayî meletiyê ye. Ji ber ku malbata wî di dawiya salên sîyî de koçberî Stenbolê bibû, bi Kurdî nedizanî. Piştî bidawîkirina dibistana Amadeyî Wefa Lîsesî bi lîstika şanoyê zorakî takîb şopandina bi zorê dest bi jiyana xwe ya aktoriyê dike. Bi şanoya devek û şu kabare tiyatrostuda dixebite û sala 1973 de dest bi sînemeyê dike. Di sala 1974 de dizewuce û du zarokên wî çêdibin. 1995 de zanîngeha Marmarayê Fakulteya Çapkirin û Weşan beşa radyoyê, televizyonê û sînemayê bidawî dike. Bi giştî di 82 fîlmên de rol digire. Karakterên nû di komedya Tirkiyê de vedike û bi serkeftî wan pêşkeš dike. Di jiyana xwe de taybetî de gelek cidî tevdigere. Di hîç bernameyekî tîviyan de cih nagire û hevpeyvên çênake. Di navgel de piranî bi navê Înek Şabanê Çêlek tê naskirin. Ji sala 1990 de tîviya an de weşana fîlmên wî tên kirin, lê ew ti südewrgirtineke aborî jê nagire. Ew bi mirina mesulçeyên dil jiyana xwe ji dest dide. Çavkanî Wikipedia Azad